Em êzdiya timê hîn bûne, wekî bona problemên me gunehkar in kesê din, taybetî cînarên me yan qewatên partiya, rêxistina ku timê dora êzdiya bûne. Helbet ese ew pirsa jî heye û bona çi me gelek cara ser programa tunekirina mafê êzdiya xeber daye. Herwisa jî em gerekî pirsa pêşda bînin kîjan ku berçav e û eşkere ye. Em bêjin ku herge problemekî dora êzdiya de heye, ese êzîdî jî gunehkar in bona wî problemê. Û taybetî em bêjin ku van demên xilaziyê ku problemên dora Şengalê zêde û zêde dibin, dora Êzidîtxanê hê kûr dibin, Êzidî bê par namînin. Taybetî ew Êzidiyana ku xiyanetî himberî miletê xwe dikin. Dem baş ser programa tunekirina mafê Êzidiya em ê îro xeber din ji bûyerên dawî li Şingalê. Em qebûl nakin yek ser hesabê xwînê xwîna zarokên me çê û ser meselehê xwe şexsî misaleha DAIŞ re bike. Ew ê em kuştîn re. Bi xwedê hema ez yekim di zarbîn min çûne. Carê ew ê çûn misaleha kirîn zarbê kê jê çûne. Malê kê jê çûye keç û jinê kê jê çûne. Xwedê mûrê wan ji berî fermanê seadiltir bû mistefîtirin ji berî fermanê mistefîtirin. Em qebûl nakin bi Xwedê yek însan li ser li ser hesabê xwîna şehîdên me û meqberên me û keç û jinên me misalehekê bi dor û piştên me re bike bêyî xwe van meqbera û bêyî xwedanê wan mefqûda wan êxsîra. Çi qewimî Şingalê? Em bêjin ku Şengalê çend kesên Êzîdî ser navê miletê Êzdiya ve Biryarekî yan jî kaxezekî dokumentekî qolkirine pê kîjanî dixwazin tevî miletên cînar taybetî eşîrên ereba dostanî bikin lev bên. Helbet alîkî va dinêrî tiştekî baş e ku lazim e rastî jî herêmê de aramî hebe ku êzdî jî di wî axî de jiyan dikin tevî cînarê xwe bikar bin pêşerojekî baş bivînin. Lê helbet gelekî pirs hene dora wî dokumentî û taybetî ev çi re hate teşkîlkirin, ji aliyê kê hate teşkîlkirin û xwastina wan çi ye. Em bêjin ku dokument ji 11 noxta ve pêş tê, kî de rê behs dikin ku Êzîdî tevî miletê mayîn, eşîrên mayîn gerekî hev re dostanî û biratî bikin. Lê helbet em bêjin ku ji 11 noxta de tu ciya nayê gotin bona komkujiyê Êzîdiya. Ku ew miletana, ew eşîretana kîjan wekî tevî Êzîdiya dixwazin dostanî û biratî bikin, gerekî komkujiya Êzîdiya nas bikin. Her wisa jî tu ciya nayê xeberdanê bona wî kesî, wan kesa kê wekî Gerekî sûcdarî bikişînin bona komkujiya Êzdiyan. Bal ku em dizanin hema cînarê Êzdiya sala 2014 tev li DAIŞ qira Êzdî anîn. Ew kesana îro gerekî serbest jiyana xwe berdewam bikin dewleta Îraqê kîjan jî wekî Êzîdî qebûl nakin. Û di vî dokumîntî de qe xeberdanekî naçe ku ew kesana bêne girtin, bêne sûcdarkirin yan ber dadgehê bisekinin. Evana pirsin bona çi jî milet Êzdî dengê nerazîbûnê pêş anî û gelek çelekvan, siyasetmedar, herwisa jî oldarên me dengê xwe bilind kirin gotin ku qayl nînin ev dokument bê qebûlkirin. Bi Xwedê, însanê heke destê wî li xwîna Êzidiya de hebe, heke xwe î Êzidî bê û key Kurd bê û key Ereb bê û key Tirkumanî bê û key çi dînî bê, Ew nayê efokirin heta hetaya. Heke hinek şexis ya hinek xwe dibênin şuyûx yan ricaldîn û adir bûbûn li wî muhtemerê Mûsil û hinek tewqî kiribûn bi rastî jî aref da û em qebûl nakin û ew Şingal û qediya Êzdiya hemî nametilînin ji ber çi tiştin nêva ma û van dijminêt dor û dorûberêt me gundêt Ev tehdi û ev zilmî bi Êzidiyan kirîn, tu tu misalehe nehate kirin. Belê vir pir çêdibe. Gelo ew kesana ça dikarin herin ser navê miletekî daxuyanekî wisa qol bikin? Kê îzin daye wan yan ji aliyê kîjan miletî ve hatine hilbijartin? Balkum çawa me dît civaka Êzidî nerazîbûna xwe pêş danî bona wî dokumentî. Helbet ew kesana dikarin ber Pirsyaretiya malbata xwe yan jî eşîra xwe bikin lê tomerî milet kes destûr nedaye. Û vir pirsek jî çêdibe lê kanê ne berpirsyarên Êzdiya, kesên ku ser kursên pîroz in, taybetî mîrê Êzdiya, çira dengê xwe bilind nake, çira aqas Êzîdî sis bûne ku her kes dikare ser navê Êzdiya ve daxuyanî belakê herwisa jî dokumenta qol bike û ew dokument jî hemberî miletê Êzîdî bê karanîn. Taybetî em bêjin ku bi wî dokumentî ve kî derê behsa komkujî nayê kirin, behsa wan kesan nayê kirin kê wekî gerekî sûcdar bin bona komkujiya Êzdiya, tê wî maniyê ku Êzîdî naxwazin behsa komkujiya xwe bikin sala 2014. Û ewa em dikarin carekî jî bêjin ku xiyanetiyê hemberî miletê Êzîdî ewa firotana xûna Êzdiya ye, çi gerekî Êzîdî xwe xwe taybetî berpirsyarên Êzdiya destûr nedin. Bi rastî jî tiştê ku tê te kirin hemû jî ew e sebeba bêtifaqiya miletê me ye. Sebeba wê ye ku evro mimetlêt heqîqiyê ê miletê Êzidî li Şingarê de nînin. Sebeb ew e ku her êkî ji ber xwe xwe dibînê berpirs û mesûlê xelkê Şingarê. Em hemû jî dibêjin qedî qediya ehlêt êt qurbaniyên me û cangoriyêt me ye ne qedî qediya miletê Êzidî ye. Evro ew cangoriyêt me cangoriyêt hemû miletê Êzidî ne, hemû miletê Êzîdxanê ne. Em qediyê bi wan ve bi tenê girih nadin bes em hemû jî piştevanê ne hetanekî ku heqê wan însanê ku bûne qurbaniya ewan emalêt irhabiyê ê DAIŞ ê ku etrafê dorûberê dima mişareke pê kirî em hemû jî bi wan re ne hetanekî ku ew negihene heqê xwe û hetanekî ku ew însanên mucrim ev di rêya mehakimêt Iraqî re û di rêya heke mehakimê dewlî bin ya mehakimêt Iraqî be neyne mihasebekirin. Pêl temaşanên hêja naka ser ekranê xwe hûn dîmenekî bibînin. Kî derê ew civîne ku Mosulê hatibû derbaskirin û ew biryar hatibû qebûlkirin. Di vir de Herûsa jî nûnerê miletê Êzdî ne. Lê em dikarin bêjin ku ev kesana, ev şexsana dîroka Êzdîxanê de wê bimînin kesên xiyanetê Êzdiyan. Balku ew dokumenta ku hate qebûlkirin himberî miletê Êzdî bû. Cangoriyên Êzdiya, keç û jinên Êzdiya ku hatine revandin û hatine kuştin sala 2014 xûna wan hate betalkirin. Mafê wan nayê parastin. Û taybetî pirsên niha ku çêdibin em carekî û carekî jî dibînin ber çavê xwe ku hima Êzidî gunehkar in ku serê wan aqas pirs û problem têne derbaskirin. Bal ku Êzidî dibin lîstikvan destê wan partî û qewatên mezin kîjan jî wekî serê Êzidiya ev hemû lîstik dizvirînin. Çi lazim e? Lazim e ku yê ya pêşê berpirsiyarên Êzidiya bikaribin qewat bin, ber van prosesa bigirin û hergeh qewat jî nînin gerekî rabin û bêjin ku em nikarin berpirsiyartiya milet bikin. Em nikarin mîrtiyê Êzidiya re bikin bila ew kursiyên pîroz betal xwe kin, em ê bizanbin ku miletekî bê serî ye, bê rêber e, hîngê diqeme prosesên mayîn pêş de bên. Diqeme komekî çêbe yan jî parlamentekî Êzidiya çêbe kîjan jî wê ev pirsana pêş de bibe. Li vî demê em dibînin ku berpirsiyar hene lê nikarin bixeftin, kes gora wan nake. Ew kesana jî ku radibe ji ser navê xwe dibêjin em in berpirsiyar diçin dokumenta qol dikin himberî milet radibin. Yanî pirsekî gelek gelek mezin çûye, prosesekî gelek mezin diçe. Buna çi helbet em ê êvarê jî ser programa Deng û Behs berfireh xebertin. Herwisa jî siyasetmedarên me, çelekvanên me, Civaknasên me, oldarên me wê beşdarî programê bin, fikrê xwe pêş de bînin, ka em binêrin çi coreyê ji vî derecî dikarin derkevin.